Îro va panela ku em li dar dixînin multeqa siyasî yan jî em bên forma siyasî ji bo xelkên me yê Şehba ji deverên Babê, Ezazê, Cerablusî ku hatine koçberkirin berî 12 sala. Niha pêwîstiya me wek komîteya amadekar me dît pêwîstî ji bo va forma siyasî bête çêkirin bin me dirûşmaya mafê vegerê mafekî rawa ye û nêjbîrkirin û tawîz jî nêne dayîn. Armanc û vê panelê bi rastî ji bo ku em qapîkî qapîk bê vekirin ji bo riya çareseriya pirsgirêkên hemû koçberên ku hîro bi darê zorê ji deverê xwe hatine koçberkirin wek ku çawa ji Efrînê ji Girê Spî Serêkanî her wiha hemû deverên Sûrî bi taybet em jî wek xelkê heremê Şehba heremên Babê Cerablus em jî bo 12 sal ne em hatine koçberkirin ji heremên xwe pir sedemên xwe hene em bên mesela sîstema ku rejîma Be'es ê ku têk çûyî û hin grûpên çekdar ê ku girêdayî bû bi hin ecindat ne derva zor û zehmetî li serê deverê bi taybet jî ne tenê ser Kurda bes Kurd desîbê xwe herî mezin jê girtin. Îro 12 sal ne koçber bîne li deverên cuda li dervayî Sûrî li hundir Sûrî jî me dît ev forma yek jê heqê vegerê heqekî rewa ye gerek em vegerin ser axê xwe ya dîtir jî bandora koçberkirina bi darê zorê pir bandorekî xwe yî nefsî heye ev jî li ser malbata heye li ser xelkê heye rê vedike li pêş guhertinekî demografîk çareseriya pirsgirêka Sûrî ku tevê ku rejîma Be'es hîro çi ye lê hikûma demkî hîro hemû deverên Sûrî heger xelk û xwe yî resen venegerin wê pirsgirêkên cidî dema pêşeroja Sûrî wê veke wê riya çareseriya riya ji bo ku Sûriyeyeke nû Sûriyeyeke demokrat ê hemû Sûriya veneke wê pirsgirêk nehe pir cuda çêkin ji ber hemû deverên coğrafîk ji hev cuda dike. Ya dîtir jî em dibêjin yanî ev veger gerek bin ew ê bin sîwanekî munazamatî dewlî em bên mesela hikûmeta demkî ê Şamê her wiha bi alîkariyên hemû kesên demokrat û taybet jî em carek din dibên yanî rêveberiya xweser di vê warî de rolekî xwe pir mezin dîtiye. Ji xwe hemû kesên beşdarî vê panelê bîne, va formê bîne hemû koçber in. Ji Efrînê jî hene, ji Şehba jî hene, ji hemû dereye ew jî piştgîriye ji bo me. Ji bo wî jî armanc û hedefa vê panelê ku xelk bi şeklekî ewlehî vegerin cîwarê xwe ji ber ku bandorekî xwe pir giran ser malbata ye di warê nefsî de, di warê tenduristî de, her warî de. Û dîsa jî wê bibe bingeheke esaseke ji bo çareseriya Sûrî rê veke li pêş diyalogekî giştî Sûrî.